Serokê Tirkiye ragihand ku Tirkiya nahêle devera aram lê Sûriyê bibe gol. Ango rewşa wê têk bi çewçekdarên bi ser peyedê ve operasyonên leşkerî têde encam bidin wekû ku li Qendîlê dikin. Recep Tayyip Erdogan serokê Tirkiye duh roja duşembe ji Enqera paytexta Tirkiye ragihand ku welatê wî nahêle devera aram lê Sûriyê bibe meydana encamdana operasyonên leşkerî yên çekdarên bi ser PKK ve li Sûriyê. Erdogan serbar kir ku welatê wî amade ye hemahengiyê li gel her aliyekî bike ku dixwaze gavên piştevan ji devera ewleh re lê Sûriyê bavêje. Serokê Tirkiye eşkere kir ku ew bihêviye ku welatê Amerîka pabendiyê bi sozên xwe li gel Tirkiye bike di derbarê rewşa Rojhilatê Şemê Feratê de eger na ji xwe Tirkiya amadekariyên xwe yên leşkerî ji bo encamdana operasyonên leşkerî bi dawî aniye û ew ê soza xwe bicih bikin û çekdarên bi ser PKK ve lê Sûriyê ji nav bibin. Piştî biryara vekşana Amerîka ji Sûriyê gelek sînaryo ketine holê. Rejima Esed dixwaze derbasî deverê bibe û Rûsya piştevaniya wê dike. Tirkiya dixwaze derbasî deverê bibe bi bihaneya têkbirina çekdarên bi ser PKK ve. Amerîka dixwaze rêveberiyekî ji tevahiya pêkhateyên deverê were saz kirin. Dawîtirîn lêkolîn di derbarê avakirina devera aram û qedexefirînê li Rojhilatê Şemê Feratê ketiye di holê de. Lêbelê tanha nexşeya dawî û şêwazê rêvebirin û parastina devera aram nehatiye destnîşan kirin. Cadeya Kurdî li ser helwest û hewlên dawî yên navdewletî û herêmî dibînin ku bijardeya devera aram bijardeya herî baş e eger parastina deverê ji aliyê pêşmergeyên Rojavayê Kurdistanê were kirin.